Cemaeta xalê Qutbedîn re kilama Xelîl Begê bêjim dînemîş bikin ka çan. Saeta te xweş. Saeta te. Bira got Xelîl Beg, Mamed Beg birayê hev bûn kurê Temir Axa bûn. Têja Mehmûd Paşa jî apê wan bû. Xeloyê Bav Êzdî jî çayîciyê Mamed Begê bû. Rojekê Xelo radibe dibê Xelîl Beg dibê çi ye? Dibê Xelîl Xelîl Beg meriv çawa dikare bizewce? Dibê wele zewac aha çêdibe. Dibê yan haşa du bar virê merivayê hebe yan jî du bar zêrê merivayê hebe. Meriv wiha dikare bizewce. Ê dibê axa îş bi derewan nayê ser hev. Îllah meriv gere perê meriva hebe dibê qurban wele derewê meriva jî hebin rinde. Neyse. Xelo niha dibê meriv bi derewa dikare bizewce dibê erê. Xeloyê te radibe li hespekî kumey dî kabre jî orxey navtajî siyar dibe şewqê xwe xina ve çiyavê xwe deja bihîstiye qîza şêxê ereba qîza Emer axa heye berê xwe dide mala şêxê ereba diçe dêna xwe didê şêx li derê malê ye diçe derê malê dibê eselamu aleykum aleykum selam şêx dêna xwe didê û siyarekî çawa bêjî wisa ye deja xelo jî di nav mezina de rabiye. Vatê xeloy tepeye erdê dibe avîce derî bûye. Vatê xeloy tepeye erdê dibe şêx hespa wî dikişîne deja şêxê ereba jî yanî memleketê wî heta sê rojê wan misafir li mal nebiya kesî siwal ciwal jê nedikir. Roja çara digot qurban tu ji kûyî tê ku de herî? Ney ser xeloyê te dimîne sê rojê xelo temam dibe roja çara şêx dibê qurban tu kê yî tê ku de herî em siwalê ji te bikin? Dibê wele ez Xelîl Begim. Birayê Mamed Begê kurê Temir Axa me, birazî Mehmûd Paşa me dibê ez hatime min bîsê qîzeke te hatî qîza xwe bidî min. Ê tabî Xelîl Beg ewana jî hev nas kirine mesela axayê wî memleketê bûne, sînortaşê hev bûne, nas dike dibê qurban tu ji wir heta vira ser çavê min bavê me hatî dibê qîzek ez ê bi qurbana te bikim. Jina şêx jî pir aqil bê li ser banê xanî dine xwe dê ku ewî şêx xapan. Eşaretê şêx dike, şêx diçe dibê çi ye? Dibê qurban tu ça zanî ku eva Xelîl Beg e yan Mamed Beg e ka kî ye? Ê dibê şexsê wî temam e, xeberdanê wî temam in dibê Xelîl Beg e. Qurban dibê tu çi zanî eva haşa mirtiv e çi ye? Hema te bi kelîmekî qîza xwe dayê. Ê dibê ka min soz dayê ez jî şêxê ereba derewşîn derkevim nabe. Dibê qurban derew nabe yalnız tê herî bêjê de bê şivanê me çend ro reviye çûye ji min te bê yek ji me here ber pez. Yek ji me re şivan bigire ku go e, wele Xelîl Beg nîne, tu qîza xwe, pezê xwe, malê xwe hemû bide naçe ber pez. Kurê Temir Axa naçe ber pezî de. Ê dibê baş e, wextêk peya dibe tê derê dîwanê vedike cimaet tev radibe ser xwe. Wextêk cimaet tev radibin Xeloyê tê jî radibe destê xwe dixe kemberbest qarşî şîx disekine deja di nav mezina di nav axelera de rabiye pir zane biye. Dibê qurban dibê çi ye? Dibê zavê meriv kurê meriv ferq nake. Yalnız dibê. Ji te re eyb e kelîman ez dibêjim tu kurê Temir Axa yî. Dibê bêje kerem ke şêxê min dibê tu serbest î çi dibêjî bêje. Dibê wele gotina min ev e dibê şivanê me reviye çûye. Dibê ji min te yek ji me re ber pez yek ji me re şivan bigere. Dibê tu bi erdê me beled nînî heskî tu here şivan bigere. Dibê na wele ez herime ber pez tu here şivan bigere. Oho dêna xwe dê ku Xelîl Beg nîne eva. Xelîl Beg çiye ber pez. Neyse hê ku sibe nabe. Heya ku dar ji xelo re bînim xelo çar dara di destê xwe. Ber dide bizina bê nan bi çiyê dixe ye he ha ye he ney ser çe ber pezê xwe. Jina şêx dibê heyran min nego eva Xelîl Beg nîne. Xelîl Beg çe ber pez dibêje bêrîvan a. Dibê ku hûn çûn berne şivan nav pez derxin bire here heyra ez qîza xwe çar me wî şivanê dibê qîza min ne layîqî wî ye. Qîz bûk diçim satila dev çavê xelo dixin berdine xelo ji nav pez derdixin. Dibê heyran ne bi şêx ne bi pezê şêx ne bi Xelîl Begê dibê bi derewa îş nabe îllah bi rastî merivî şêxa çê dike. Dibê ka ez vegerim dibe jinan pey min xistine. Kî jinê peyê xelo xe? Neyse ew roj jî mêvanê Mamed Begê hatine Xelîl Beg dewsa xelo çûye hatiye hal tê de nemaye. Wextê ku derî vediket dibê eselamu aleykim dibê aleykim selam wey dibê xelo dibê tu îca bi destê min kevî ez ê te bikujim. Destê xwe ji hat dide ber devê xwe, neyse cimat bela dibe kuro dibê xelo te çira dest xwe min re da ber devê xwe dibê axa bi serê axê dibê min qîzeke wisa ji te re diye tu ça ji xwedê min raskî wisa ne. Kuro qîza kî ye? Dibê qîza Emer axa ya şêxê ereba dibê qey tu nizanî kuro hey nabe wey dibê bi serê axê derew tune. Ji dibê em çawa bikin dibê em hosiyar be em herin bînin. Xeloyê te dîsa radibe hespekî kumey dî kapre ji navtejî dibine qey tune ne hespê Mamed Begê siyar dibe Xeloyê te jî dibe heyran ji min re Xelîl Begê dibêjin çi hespe be siyar bim heme zaxa me ji min re hesp çi ye. Ji xwe re hespekî guhpêl dimîne bi rexê Xelo dikeve hêdî hêdî diçin. Xelo jî haşa mîna tejiya ku dora nêçîrvan vegire dora Xelîl Begê dizvire ê xema wî nîne zaten dizane dûrima xwe ji wî ku de here. Ewro qîzik ji derketiye Subhangolê zozan digere dêna xwe dê ku du siyar hatin gazî qîza diket dibê gelê hevalno dibê çiye dibê Xwedê dizane ew siyarê hane ku tên yek Xelîl bege dibê yek Xeloyê mirtive dibê ewê hêdî hêdî tê ew Xelîl bege dibê ez kilamek ji van re bêjim bira qe neçe wan dibê ez bizwirînim ka dibê Xelîl beg çand îca ka qîzik jê re çi dibêje. Xezan dibê Xelîl bego Subhangol bişewite. Heyman mîran gela bese hespa binê xwe ne bibe zîne Heyman mîran ya dijmanê hatî li zozanê Subhangolê bi qarişê çavê xwe bîne Xelo me vegê bi regê derewîne gelo te dixapîne. Law tu were laçika serê xezalê bilinge 33 gulê nava milê xezalê birxê vegê ertîne. Eman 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 ax eman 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 daê Eman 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 ax eman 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 ê ben ben bira Qurban got eva dibê Xelîl beg eva min nas dike qur û xelo eva kê vî zozanî got heyran bi serê axê got qafê te tune. Kuro çira heyran got kê zana ez kê me tu kê xwedê ser got qîskeke keçele du ez hatim min e pere da yekê êtîme pîse li ve qafê mînanê hêkê teyra dibê ku çika por bi serî wa tune. Wala divê xebera te ye. Kê zana ez Xelîl begim li vê derê dîsa qîskê jî re fendekî vê ye. Xezal dibe Xelîl bego Subhan gol bişewite. Bê lo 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 Xeyr. Ê bi ber pale Heyman bira gelo bira xelo li dora Te vegere ji xwe re bike wî gale gale daê Heyman bira min ji te re nego rabe Ez nemîn şimşek min li nava milê min vegirtin Ji te re mînanî gerîk pezê sorê pezê çarê Law tu gura xeloy bavê zîneke te dixapîne. Rabe destê min hevdarê bigire ji gora dilê rezîl. Ez tu emê ji xwe re meş bike birxê bimeş malem xê. Eman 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 ax neman eman eman neman daê xê. Eman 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 ax eman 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 ê bê xelîza avayê xê. Saet xweş be. Wisa got neyse Xelîl begê kuro got gazî min diket bê Xelîl beg zava em hene mal kuro eva xezal e. Neyse got axa wela qafê tu dibin lastîka te dane tu zanî. Neyse çûn çûne derê mala şêx. Xwedê şêx razî be ji cemaetê qet nego heyra duh qîza berdavî eva yê duh nîne ca direvîne pêşiya xelo hespa xelo kişandin Xelîl beg mal der. Xeloyê te çû cemaetê ser doşegê rûnişt Xelîl beg a der rûnişt. Neyser sê rojê wan temam bû Xelîl beg bi qesta avê derkete orta her du deriya got ka çi dibêje. Got ne xelo got qurban hûn ji ku ne hûn ê ku derin got wele ez Xelîl beg birê Mamed begê me got kurê Temir axa me got ê çû derve xulamê min e got çar hebê mîna wî ji nav malê man. Xelîl begê bi guhê xwe bihîst. Ê şexsê xelo jî jî axê baştir e hema ha. Tabî. Neyser hem qabeliyeta xwe jî zêde hem şexsê xwe jî zêde hem hespê wî jî girintir e. Neyse heqî axa ew bî. Hûn jî birî de. Tabî virava jî quwetî bî. Neyse evana li ber destê Xelo diçin tên, Xelîl veguhatê derî vedike kes ranabe ser xwe xulamê wî ye. Xelîl Xelo bi qesta avê dibê bira misîn av jê xalî nebe dibê ez jî herime derva. Neyse qesta avê radibe cimaet tev direve solê Xelo. Tev solê wî daxtîn axa axa pê re çine derva Xelîl vegijî. Sustûşiya sekinê bû xulamî de û bêyê xwe seh kir. Neyse ji derda tê cemaet dîsa tev radibe Xelîl beg jî radibe ser xwe. Îca Xwedê kesî şaş neke. Na ku meriv şaş bû, îca bi gotina me kurmanc e divê meriv fehş nebe. Divê axa Xwedê ji te rezî tu çira min cemaeta xwe rezîl dikî? Divê çira? Yahu divê tu Xelîl beg ez Xelo kuro divê Direwa neke divê cima de wî çi got ev? Divê welle got ez Xelîl begî me û Xelo li ber sekinî sîleke wisa da çavê Xelo. Xelo got bira Xelîl beg bi sozên mêra ve got tu xezalê nexwazî. Xeloyê terevî çû. Xelîl beg mal wir qîz dane Xelîl begî rabû nikaha wî birin barê deva zêr zîv bar kirin qey tune şêxê ereban e rabû siyar siyar kirin dane kêleka Xelîl begî Xeloyê te jî çû. Mêvanê ma Mahmûd Paşa hatine Xeloyê te çû sifrê nanê wan tev avêt derê malê got kuro çer bûye Xelo tu dîn bûyî yaw got ça ez dîn bûme got hûn qey misliman nîne kuro ça bûye Xelo got şêxê ereba qîza xwe ji te re şand got Xelîl vegî li xwe nikah kir mala te mîrat ve got kuro Xelo çakî wisa dibe got serê axê ê qey serê axê ma çi ye her zeman pê son dixwe neyse ha serê axê son xwar Xelîl Mahmûd Paşa jî bawer kir mesela dê got misliman e hatê rast dibêje min. Eva Mamed Begî ji panzdeh beran jê re xemilandibû ji Mehmûd Paşa re şandibû ke new dawetî birayê min e, serdawetî hem jî bavê me ye. Ê kula wî kete zika neyse wî rabe here panzdeh pelîwanê xwe temîz xemilan şûr dane destê wan rabûn beranê xwe dan çûne mala Mamed Begî. Daweta Xelîl Begî hat heft ro heft şeva bû daweta wî. Roja heşta Dime heta heşt roja Mamed Beg li ser çoka li ber Mehmûd Paşa de amlê li ber nêrgela wî bûye û qedir jî re hurmet girtiye. Dibê qurban bira îşev Xelîl Beg ji min re nobetê bigire. Dibê baş e. Xelîl Begê tê ew şeva jê re nobet digire saet danzê şevê çav dike pelîwana ku dibê Xelîl Begê bigire. Watê digire jî piya girê din şirîda kindir heta qirkê. Her milê wî rimekî lê dixe. Her rimekî mûmekî tê de dişikîne agir berdinê. Bira di wî halî de be. Mehmûd Paşa dibê xelo em çav bikin dibê eva rihê şirîn bide dibê axa pênc deqa da dibê ez îşê te çêkim. Neynika Xelîl Begê ji cêbê dertîne derê oda Xezalê vedikê Xezal jî tabî bû ke hermetê çi bêje davê ser ciyê dibê qurban ew çi ye? Dibê wele Mehmûd Paşa di germê da nikare re gotiye ez sibê zû diçim. Bira bûka min were ez bibînim ez diçim. Ê hermetê radibe bi dilê sax. Divê xezûrê min e. Wadê got çi ye? Derê odê vedikin dîna xwe dê ecêbeke giran ew xezalê dem de dike hundir xeloyê te direve. Xelîl Beg rihê şirîn dide, dide ca pehlîwan jî direve nivîna diçîne devê tewlê ku hespa derxin dengê pê hespa neçe Mamed Begê ji xew ranebe. Eva jî bi xezalê digire, xezal îca wê ji Xelîl Begê re bije ka çi dibêje. Xezal dibe Xelîl Beg a sibê sibhan gal bişewite bêje dilê min re me a bidano bîne. Belkî Xwedê îmanê Mehmûd Paşayê wa bê te biestîne. Ez demînê çira ciwan tê rima li Xelîl bin zavayê min teze dane. Serê cadê rima dike zeva Xelîl beg dane û hev dadîne. Ez demînê bezê bizinê dike zeva mîrê min da. Bi dilê şewitê lawa dihelîne. Kesekî xwedanî xêr tunîne bi dilê şewitî rabe. Çawa li Mamed Begê lawa kê qêrîne. Lawa digot Sibhan gol bişewite. Bêje dilê min re berxê habe dare. Ez emînê Xwedê bêr dizane co dê riman Xelîl Beg zava emrê teze dane. Serê her di rima di birîna birê te da lawa tova xare. Ez emînê xezala şemeleng li ser çoga. Mehmûd Paşayê bêîmanî xwe ra berxê li wan zare zare. Min di vê herbetê rê nedî. Revî xwe diqata siçiya de berxê wanî dixware. Digo bira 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 alo li me bira. Hûn ê bila xatirê Xwedê pêxembera kesekê tunîne ji bona xatirê Xelîfê Zava Emrî Teze. Ez nebîne dilşewitî were çi bike ji xwe re kerem gerûnê be ez bira vay vay vaxeye. Bira û kava wisa got xezalê xwe avêt kuşt. Deyca xezalê xwe avêt kuşt ewna jî tev revînê derva melê sibê bang da jina Muhammed Begê derkete mêca sibê dêna xwedayê ku nivîn tev li derva devê tewlê vekirî hesp tune revî oda mêvana pelîwan tune revî oda Xelîl Begê Xelîl Beg miriye ê tîna xwedê ecêbeke giran çû deng li Muhammed Begê kir got cara min mala te mîratî û got ka Xelîl Beg kuştine got Xezal jî xwe kuştiye û kes tune. Yan ça kes tune got wele kes tune. Ê jî ew her dê ji hev re bêjin. Jina Muhammed Begê digot sibeye sibha got bişewite bêje dilê min re lawa te me reze. Mala te şewito sibeye heyfa min nayê li du heyfê. Kula Xelîl Begê zikê min de bûye derdala tu me direze. Hey mala te şewit û kesekî xudanî xêr tunîne. Rabin bona xatirê Xelîl Beg zavayê min î teze. Êca destê xwe bavê ya şera reng bikşîne ser xêliya gene diveze. Keseke dî di dar û zeman eynî di rojê de meriv ji hevdo biqetîne. Êca destê bi gar û xêlî biran û zavê teze. Mamed Begê digot Subhan gol bişewite. Bêji dilê bira şivkî temam li we bi dor û abiyê. Mîrê bike neşewite Subhan golê teqa de xeloyê mirtêv. Mehmûd Paşayê bi îmanayê digerîne. Xela digre dixina wesîtna qetranê dişewtîne. Her di milê Mehmûd Paşa di ber da dişkê enîne. Ez emînim Xwedê mêr dizane eynî şevê de mîrê min tu mala xwe bidê. Heyvan Xelîl min zavayê teze çimkî ça bi destê xwe hebe hebe eltîne. Vay vay xeyê. Eman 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 xelemaya eman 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 xelî zava ela vay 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 xeyê. Zero digoy mirano rabin îro kula çayê lê li zinana aya. Alo. Fedlê şeva serê min ew danê wisan e. Ji te re mîna fedlê tîremana aya. Hey mal mîrad min e got bavê min şera bi wan e. Şeva mehka vira dan dikana wax derdê şerê xeye. Şera serê min evdalê kirdê mehwa jorîn destê çem levara. Hacê şera min binê bira xwe belîge soz dimê min sozê temam. Ez nevînê sê jinê wî hemin. Ez jî jê re bibim jina çara xeyê. Evan şera birê ebû nagir. Hûn bine xatirê Xwedê Pêxembera çimkî şira gazî kare mêrê bavê min nakin. Rûnanê li koşê dîwanê lewra çimkî dilê şewitî mesela şira mihelakê xê. Zera digo kula çayê serkanî Hûnê bina xatirê Xwedê Pêxembera Fedê şera serê min evdalê tezeyê mînanê şera nîşanî derdê şerê xeyê. Gelê biran û hecî ku şira min biriye bira xwe belîke. Ez soz dime sivigim şira min e gojê ra dibim jina sirê wî xeyê. Gelê bira şira birê em wenagê. Lema cû de gulê min veva kujê nakin. Gazî kalemêrê bavê min nakin ez nexweş im sewdalî me. Gelî birano çawa em mezin aşin em hula girîm. Dilê dayê. Lêlê dayê rebenê sibehê rabe şivikê min ê hezarê bi sêdinge bani girgor di xanimê. Dema gulê min re rabin emînim şerekê giran me çê û qalekê me qewmî. Tu mala xwe bidê li dasina şewitê her çaranî wê adarê. Agirê kulê di mala de kete heyfa min alî di hemê cîvana Xwedê naskirê Ebdurehman bike axayê Şirnexê 7000 em ser bida wanî xarê. Dema bala xwe bidê derbekê nisvedane şivê Mihemed Ay gula swara cêvara Xwedê de. Ez nebînim li meydanê li devê çem çinarê çivik bi cû de gulê xedarê birîndarê. Axa min re şergiranê. Mîra mala di şewita miştera me got min re, Tu bi di xatirê Xwedê pêxemberan ya çi bike mîr û sê roj û sê şev e. Dîsa Xwedê mêr dizane şerê giran xwe berdaye ser milê heyewlê kere law. Delê dayê. Lêlê dayê rebenê sibihê rabe şivigê bidê hezarê bi sêndige balikir goze xalimê. Weyla gulê birê rabe demiyim şerekê giran li me çê û qalikê min qewmî li dasina şewitê herça rojê wê adarê. Mala di şewitê eskerê Ebdurehman bigê axa Şerrexê 7000 e bi ser min a kişandî wanê xanê. Ez nebînim kula kor min kul me xeber de mala Mihemed Reşa derbekê min xarim gula ecrê bi dest berdane bavê Naîf. Ma jê vara Xwedê de ez çi bikim laş û cinan devî xweş mêrî çi bikim mal devê çemê cimcinarê. Ê ma kula min re tu bidî xatirê navê Mihemed Şergiran e dîsa ji te re dibêjim min re mala di şev deyr û sê roj û sê şiv e. Ez nebînim şerê giran dîsa xwe berdaye ser milê heyewlî kire law. Axloy bê delalo delalo ay delalo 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 وی delalo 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 delal girî Mala di şewit û dêrisêk bida me tij xwe xwe digirî Kotî heramê miskînî de berdemînî xirab dêrisêk bidana lêda Ez nebînê ji xwe re wa ez nabirî. Delal heyna miştera gurrabe îro min diyarê diye şaberadê Mala di şewit û têrxût xar bû lo li ser xeladê Berxêra be gelo dimsekine li şane şînê Hey mal mîra şerê bavê diye Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re bibin endam li ser rûpela.